Gelî mezin û piçûkê min, gelî heval û hogirê min, gelî xuşk û birayê min, ez silav û hurmetê xwe ji we re pêşkêş dikim. Ez başî û qenciya we dixwazim. Xwê Teala bi we re be. Rebê alemê li dinê û li axîretê xwedîtiyê li we bike. Başî û qenciyê bîne pêşiya we. Çiqa başî û xweşî li riyê dinê heye, ez hêvî dikim Xwedê bi nesîb û qismetê veke. Çiqa nebaşî û nexweşiya li riyê dinê heye, ez hêvî dikim Xwê Teala we ji wan muhafize bike û ji we dûr bixîne. Huzurê têxe mala we û têxe nava malbata we. Rebê min zarokê we ji we re bixêr bigerîne. We jî ji dê û bavê we re bixêr bigerîne. Xwê Teala rizqekî helal û fire nesîb û qismetê weke. Bereketê têxe mala we û umrê we. Tengasiyê nebînin, birçîbûnê nebînin, feqîriyê nebînin, belengaziyê nebînin. Xêr û xweşiyê bibînin. Rebê alemê hefsiyê we re berat nesîb bike. Ji nexweşê we re sihet bide. Rehma xwe li miriyê we bike. Ez ji we re bi vî şiklî bi dilekî germ, bi ruh û can ji we re dua dikim. Hûn her hebin û serfiraz bin. Xwedê kêmasiya we û kêmaniya we nîşanê me nede. Hûn jî ji vê birayê xwe penaber re dua bikin û ji kerema xwe re vê vîdyoya min bişopînin û biecibînin. Bimînin di xêr û xweşiyê de.